baş. Şampiyonu dünyayı davi di finale da bir İtalya rahat ruhali hebu gola yekem jelinge devrekyo rakibe wiye berede ditin. Gava İtalya dukas serdestiya xo biparize Fransa bu avaşi be hevi gola ve tebiye digeriya. O da vakti dirêjkirinê da sîdan Vîltor bi gaziya wan vehat. Di dema ber bi qedandina wexta dirêjkirinê de wer xuyabû ku maçê ber bi penaltiyê ve biçiye. Dure, prez parastina İtalyan derbas kir. Gog di prezeka û wî jî Fransa serkeftine ku mirov bawer nake anî. Zîdan û hevalên xwe yê taxim di Şampiyoniya Ewropa'da qezenc kiribûn û gihaşt bûn Şampiyoniya Dinyayê ya ewil. Zîzo, Michel Platini yê formaya numureya wî dehemîn li xwe kiribû û burada bi avayekî nedîtî di temamê turnuvayê de di qada navîn de bin serweriya wî de bû. Tevlî ku bi tenê du gol avêt bû jî herkes hemfikir bû ku ew li stikvanê herî bi nêx bû. Di 3 salên dawî de futbolvanê stêk cara duyemîn û bû futbolvanê salê. Ev di sala 2003 de serkeftineke nû bû ku ew ê bigîştayê. Bi Ronaldo re ji futbolvanê ku ew cara ewil bê xelatê distîne yek jî ew bû. Zîdan di taximê netewî de hemî serkeftin bi dest xistibû. Lê di radeya kulübê de tenê madalyonek Liga Şampiyonan kêm bû. Di serdema Zîzo da Juventus du caran di finalê da winda kiribû û di sala ku Şampiyoniya Ewropayê ya 2024 di tura yekem de winda kiribû. Wek vana nebes bin dîsa di roja dawî de şampiyonî îcar dabûn Roma. Lê Zîdan wek kes dîsa li İtalya futbolvaniya salê bi dest xistibû. Êdî eleqeya Real Madrid ya li hemberî futbolvanê di dinyayê da yê herî baş derketibû ezmanan. O di dawiyê da bi teklîfek ku ew ê Juventusê nebêje na ew xwestin. Zinedine Zidane di rezbera 2001 da gihaş serkeftina xwe ya ku di dinyayê da futbolvanê herî buhaye. O bi hejmarek wek 48 milyon pound ku buhayekî zêde ye transferî divê İspanyol bû. Ji bo serokê Real Perez yê ku dixwast taximekî xewnan biafirîne gelek giring bû ku lîstikvanekî qada navîn yê di dinyayê da herî navdar e tevlî rengên xwe bike. Tevlî ku di binê bandorek giran de bû jî futbolvanê Fransî di demek kurta muhra xwe li La Ligayê xist. Zîdan bi navê Şampiyonê Lîgê yê dawî gola xwe ya ewil li hemberî Real Betis avêt. Di demsala xwe ya ewil da ya ku li Bernabeu seqetiya nehîşt û hunerên xwe pêşkêş bike. Dîsa jî di maçên giring de rêda ku dikare qedera lîstikê biguherîne. Real Madrid La Ligayê sêmîn qedan. Lê serkeftina herî mezin ya demsalê di fînala Liga Şampiyonan da li hemberî kulüba Almanan Bayer Leverkusen hat. Zîdan lîstikvanê herî bi bandor bû jî bo Real ku di rêya finalê da diçû. O gava ku maça di skora 1-1 da hatibû kilîtkirin, bi gumanî bi lêxistinek ku ew ê gola salê bê hesêb kulüba navdar gihand serkeftinê. Bi vî hawî li vê İspanyol cara nehemîn taca Ewropa dida serê xwe. Vê golê wekî din jî dikir ku ji bo perçeyê koleksiyona futbolvanê nefs biçûk yê Fransî temam bike û ji hêla UEFAyê ve jî wek lîstikvanê herî bi qîmet yê turnuvayê bê hilbijartin. Gava ku li qada futbolê hunerê xwe li pêş çavra nedixist, Zîdan dixwest ji şewqê flaşên medyayê bi dûr bimîne. Lê ji bo armancek eslî derketine pêş û di vê oxirê da ji bikaranîna navdariya xwe venedikişiya. Mîna balyozekî nêta wî baş bi neteweyên yekbûyî ra ji bo di projeya xîzaniyê ji holê rakin de cih girt. Wekî ku hûn jî dizanin li dinyayê gelek pirsgirêk hene. Lê tekoşîna bi xizaniyê ra nevê nîfûsa dunyayê eleqeder dike. Ji ber vêya gelek karê divê bin kirinê hene. Ev ne projeyeke ku ez îro tevlê bûme. Ev 2 salin ku ez bi bernameyê înformatîk ya neteweyên yekbûyî ra di têkiliyê de me. Zîdan yê nefs biçûk ku bû bû roja koçberên Cezayîrî ji bo bi hezaran zarokên ji heman kokê tên re bû mînak.
مرۆڤ dikare bibêje gihiştina wî ya li Fransa ku welatekî xwediyê gelek kulturên etnîkî ye û ye hevkar ku di nava dinyayê de bibe futbolvanekî navdar. Zîzoyê li Marsilya li herêma La Castellane mezin bûye, ew jî yek ji wan zarokên bêhejmar ku koçberê Afrikaya Bakur'in û ku li dibistanê futbolê yê derdorê qeydkirine bû. Bana kesên taybet bûn ku ev 25 sal bi alîkariyek biçûk ya dewletê li ser piyadiman lê gava xwendekarên xwe yêkem hevkarî bi wan re kirin, hemî tişt hatin guhertin. Yek ji van zarokan ku şansa wî ya bibe zîdanekî nû kêm jî xeyala di şopa lehengan de hêvî dida wan. Fransaya êdî xwedî tecrübe bû gelek lîstikvanê xwe yê bi tecrübe biribû turnuvaya o ji bo ku Kupaya Dinyayê ya ku di 2022 de li Japonya û Koreyayê de hat li darxistin, taca Kupaya Dinyayê parêze wek namzet dat nîşandin. Li seqetiya Zîdan ya berê turnuvayê kir ku şampiyonê dawî serketina xwe dubare neke. Lîstikvanê wan yê stêk di du maçên ewil de derneketin qadê. Otaxim ji ber ku tilsima xwe winda kir ketine ve xeman û ji heqê wê derneket. Tunebûna wî wisa hez kirin ku di maça grûpa dawiyê de gava ku li hember Danîmarkayê vegeriya bû qadê ji bo ku şerma têkçûna tûra ewil ya şampiyoniya dinyayê ya dawî rizgar bibe tiştek ji dest Zîzo nedihat. Zîdan yê têkçûna Fransaya Kupaya Dinyayê li dû xwe ji bo vegeriya bû İspanya û li Real Madridê damsalek serketî derbas kir. Demsala ku rekabetek mezin têde bû ji bo ku Real bibe şampiyon di maça dawî de li hember Atletico Bilbao pêdivî bi serketinek ferz hebû. Zîdan carektin hunervaniya xwe ya li qada navîn li pêş çav raxist û bi stêrkê Brezîlya Ronaldo ra dubendiyekek aheng çêkir. Real Madrid maçê sêvyek xezenç kir û şampiyoniya Lîga 29 jiya. Ev şampiyoniya Lîgê ya du duyan bû ku stêrkê Fransî tevlê taximê xwe dijiya. Lê bi derbeke re şansa wan nexerabû bû. O di demsala 2003 û 2004 de li hengên Bernabeu di twarî ra serkeftin nîşan nedan û hêvî şikestineke mezin dan jiyandin. Ji hêla din, Fransaya ku dixwest unvana şampiyoniya Ewropayê biparêze, 2004 beşdariya Portekîzê bi dest xistibû û wek favorî tevlê turnuvayê bûbû. Zîzo bi tevahî ji heqê şikestwarina Kupaya Dinyayê ya 2022 derketibû û bi lîstika xwe ya ewren kiribû ku şampiyonê dawî derxenî ve finalê. Lê ev xewn ji hêla Yunanîstanê ku bi awayekî sürpriz bû şampiyonê Ewropayê 2004 ve hate bi dawî kirin. Gava ku 2006 Kupa